Bi ji we re çi ne halê we, şelongî di xêr û xweşiyê de ne, ro xwendinê me baqilê hişî ne. Bi dimsî be'cana em çêdikin, taban hûn vî nas dikin, bi zêdê zêdîn û pir xweş e. Xwarnikan û ecele çêdibe û xweş e. Û şalên biecibînin û em dest pê bikin xwendinê xwe. Berî giya em ê pîvazkê helîs kin û rind hûr kin. Û kîlok baqilê heşîn jî taban em ê herd seriya jê kin û hana hûr kin wek hûn dibînin. Û me hûrkirin xelas kir noka em ê zeytê bi ser êrdin. Û em ê pîvaza têkinê. Û taban em kê pîvazê xwe biqewrînin yanî bila sor nebin bes biçelmisin. Û folê heşîna bûne em ê têkinê noka. Yanî em hana hûr dikin ne par ne meşê girs be. Hana xweştir e tamê yekî tiştî dikeviyê. Em ê noko çîçik av têkinê û bêrin bikelê wekî nîv saetê. Ava piştî nîv saetê em ser dikin orta yanî teqrîben sê rû bikel yanî kelî. Em ê noko dimsî bi ecûna têkinê wek kevçî gêrmî ye bi kêfê we em kon zêde bikin hesebî no'ê dimisyonê. Û em ê avê jî têkinê dixwazê avê germ bê hîn çêtir e û ê sor jî dimeşê. Û xweyê. Û çiçik qerê bîber jî. Û tibê çik avî din gerekê em ê disa têkinê. Em ê roka rind tev din çîçikî vev dira. Bila wê dimsa rind bihelê û xwe dergî tev ev dibê. Û dîsa em ê ser dê bigirin îşî rib saetê bêlin bikelê. Ava piştî rib saetê şîv hazir bî em ê êr bikujin û em ê bûşkin sehnikê. Û me çiçik bextenî jî min kir urtê bes meneya na tûnîgên de. Şîvê xelas kir û em kerin bixwin. Taban baro pîvazê hişîne, dewa tiştê hişîne zivistanê ye. Û seheta we xweş û em bimînin di xêr û xweşiyê de û na heyatek xweş û sehet xweş û na xweşikê di we seheta we xweş. Bay bay.